بحراوانê ku bi ciwanî û bedewiya xwe di nava hemû Kurdan da deng vedaya. Dehan kelam li ser wê hatine nivîsîn. Mixabin ji ber ku gemariya bajêr di rije nava wê mehe bi tunebûnê re rûbirû ye. Rojê 54.600 metrekûb ava gemarî û ava qirêj ya nava malan di rije Behrawanê. Her çi qas di kêleka Behrê bo parêzandinê kargehek hatibe avakirin jî ev kargeh têra nake û rengê hêşînê avê ji ber bermahiyên qirêj û gemarê zer bûye. Zanyar hişyar dikin ku eger tedbîrên pêwîst neyên standin herî zêde 25 sal temenê Behrê maye. Komela jîngeha Wanê çev der ku diwarê parastina jîngehê da li Wanê xebatan dimeşîne ji bo balbikêşe ser qirêjahiya Behra Wanê heta niha gelek daxuyanî dane û di gelek komcivînên navnetewî da jî rewşa Behra Wanê anîne rojevê. Rêveberê Komeleyê Bazî Aslan balkişan ser rewşa Behra Wanê û got ku eger tedbîr neyên girtin behr ber bi tunebûnê ve diçe. Ev ava ku tête nava Gola Wanê ev ava avekê xezayî nîne. Ev ava avekê ji kanalizasyona bajêrê Wanê yanî ji Lamet dîtin. Ev ava avekê bijariye avekê xiraba bi tinê ev ava nîne. Benzerê vê avê da 19 cemidî jî bi vê şeklên navçeyê Wanê doranê Wanê dadkevne nava Gola Wanê. Aslan ji bo Behra Wanê ji nifşê nûra wekî mîrate bimîne bang li karbidestan kir ku xwedî li berpisyariyên xwe derbikevin. Berpisyarê ku li vê welatê dijîn pê alaqedar bibin ku nifşê nû yê tête dinyayê ji vê menfeetê bibînîtin. Vê mîrasê giran ku em nekene tahribat xelas nekin. Rûzemîna Behra Wanê 3900 hektare û ji ber ku gelek mazinayê gel wekî Behra Wanê binav kiriye. Aslan ji bo ku ev bedewî û ciwaniya Behra Wanê tune nebe banga hestiyariyê kir. Mixabin ev gola ku hende qedar ji aliyê gelê me ve pîrozê te dîtinê li bajêrê Wanê da heta gol nayete gotinê dibêjin Behra Wanê. Behra Wanê hem dîrokekî xwe ye girîng heye hem jî zanînekî ferqlî heye. Daxwaza me ji berpisyar û ku pê alaqedar bibin bila biçin bigerhin kacekî çawa tête çareserkirin xelaskirina va gola ji vê qirêjiyê dê çawa teşkîl bîtin. Her dîsa li ser Behrê giravên Axdamar, Adir, Çarpanak û girava çûkan jî cih digire. Ava wê jî xwe û sodayê pêk tê. Ji ber vê yekê di nava golê da tinê masiyê kefalê dir dikare jiyan bike û di cîhanê da jî ev masî tinê Behra Wanê da heye. Nivîskarê Kurdê navdar Yaşar Kemal jî gotibû di cîhanê da Behra Wanê bi hêşînahiya xwe ya dibiriqe bêhempa ye. Lê niha ev Behra Wanê ya bedew bo nemire li benda alîkariyê ye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.